Em niha li hêviya sira Rewdê ne. Rewde bûye bi dorê. Qefile bi qefile tên. Ewa tên wan didine rûniştandin û piştî ku dora wan tê hê diçin. Evana ê ku têne. Em jî berî wan hatine em rûniştine li vira binê. Binê em jî vayê rûniştîne li vira. Em jî rûniştine Seyid Elî heta bîra xwe dirêj kiriye. Ava Hecî jî li vir e. Kes tune ew vîdeo ye. Em jî eva li virê rûniştîne kingê ku dora me were ew ê gazî mekin em ê herin Rewda Mutehhere em ê li wê derê du rik'et limêj bikin û ku me limêja xwe kir em ê hinek ji xwe re dua bikin û dema me biqede em ê di wê dema xwe de em ê êdî ji wê derê derên û hinekî nê têkevnê. Ana êdî awa bûye û Seyid Elî jî ji xwe wedî razayî bû. Xwedê Teala ziyareta teva qebûl bike a me jî ê ku nehatine jî Xwedê Teala têxe nisîbê wan ew jî werin û ew jî di van rêya de derbas bibin herin ziyareta Rewda Mutehhere û ziyareta Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Amîn ya Rebel Alemîn.